Her tim bêjim eş û rewan ser bibijim. Sta şehîd tim birêsin cerg û dil ser bisojin. Min divêt her tim bêjim eş û rewan ser bibijim. Sta şehîd tim birêsin cerg û dil ser bisojin. Lê ne yek car her tim car tim bikim qîr û hawar ji bo şehîd biqîrim. Silav û rêz. Cejna alema îslamî pîroz be. Cejna Rêber Apo pîroz be. Cejna şehîdan, malbatê şehîdan, zarokê şehîdan, cejna tevayî misilmanan pîroz be. Belkî cejneke vê salê wê taybet be. Cejna rêzgariya fîzîkî a Rêber Apo, cejna lihevhatina gelê Kurd, çar parçeyê Kurdistanê lihevkirina wan a. Cejna her kesekî ku hîro aramî û aşîtî dixwaze em dibên pîroz be. Belkî di cejnan de zarok têne destê dê û bavan, ema em wekû dayikê şehîdan em têne destê zarokê xwe ê şehîd. Em wana bi bîr tînin û em dibê cejna we pîroz be. Em bi hêvî ne ku ev cejna bibe wesîlaya ku fîzîkî a Rêber Apo, azadiya Rêber Apo û bibe aramî û aşîtî li dinyayê tevayî. Ew can û giyan û xîn pişkivan gul û nisrîn. Ew can û giyan û xîn pişkivan gul û beybûn wateyek daye jînê. Kev jiyana tar û teng nepejiran ew qeyd û bend hêvanê nûjînê. Min divêt her tim bêjim hêş û reman pê bipijim jîna şehîd tim birêsin.